Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînasat, bînerê bernamê Morkirin. Ev amûn geştinê xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa êzdiyabê girêdaye. Beriya em biçine nav babetên xwe de ku me çend babetên giring hebin bi taybet jî li ser wergirtina ewê keça Kurd a Êzidî Nadiya Murad wekû balyoza eynetên paqij li netewên ê girtî. Em amareke li ber destê me ku dimahîk amara girtiye û dîsan rizgariya ji destên DAIŞ ji nivîsîngeha revandiye hatiye derêxistin. Evên hatine rizgarkirin heta niha ji destên terorîstên DAIŞ 2669 yên rizgar bûyîn, ji wan 327 zelam û 966 jin û dîsan 1376 zarok in. Yên mayîn her li pê wê amara ku îro destmekeftî ji vê nivîsîngehê bi tirê ji 3700 kesan in. Bînerêja beriya em dîsan biçine babetên xwe ve niha em û hûn pêk ve stranekê li ser wê keça Êzî Nadiya Murad bibînîn û morkirin dê berdewam bin. Destan û dîrok navê te dinivîsînin, Fîtên zêrîn li her derê dinexşînin. Destan û dîrok navê te dinivîsînin, Fîtên zêrîn li her derê dinexşînin. Gelê bindest carek dî rakir ser piya hêviyên xwe bi dil şadî dîsa çînin. Gelê bindest carek dî rakir ser piya hêviyên xwe bi dil şadî dîsa çînin. Nadiya, Nadiya, hêviya Êzîdxanê. Nadiya, Nadiya, wek şêra lê meydanê. Nadiya, Nadiya, hêviya Êzîdxanê. Nadiya, Nadiya, wek şêra lê meydanê. Hêza te ji hêza wî rêzanî, te peyama aşitiyê bela kir li tevay cîhanê. Tîrêja ji rojê bi banga sibê re li ezmanê me geş hilatî Nadiya, em in destpêka jînê û dêmînin heta nemanê, dêmînin heta nemanê. Pîroziya te wek ya lalê şan û ranî, tu bûyî perestgeh miraza me te bi jiyanî. Pîroziya te wek ya lalê şan û ranî, tu bûyî perestgeh miraza me te bi jiyanî. Çejî te ye bibî padîşaha millet, hêza te jî ji hêza wî rêzanî. Çejî te ye bibî padîşaha millet, hêza te jî ji hêza wî rêzanî. Nadiya, Nadiya, hêviya Êzîdxanê. Nadiya, Nadiya, wek şêra lê meydanê. Nadiya, Nadiya, hêviya Êzîdxanê. Nadiya, Nadiya, wek şêra lê meydanê. Giringiya wergirtina Nadiya Murad nasnavma balyozên eynetên paqij ji bo Êzidiyan çend e giring e? Beşdariya civata ruhanî di rêwresmên wergirtina Nadiya Murad de li New York dê çi namê gehînte cîhanê? Gelo îro çi bihête kirin bo roşinbîr û rojnamevanên Êzidî ye baş e? Ev pirsyar û çend pirsyarên dî jî dê ji mêvanê xwe hêja keyn mamosta Xidir Dumilî wekû rojnamevanek tu bi xêratî bo bernameyê morkirin mamosta. Zor spas û zor spas bo hilbijartina vî babetî ku hêşta germ e û hêşta gelek wekû dibêjin danûstandin we ser hey û reaction û û erênî û nerênî ye berdewam e. Belê mamosta ka min ji vê pirsiyarê de dest pê bikin. Girîngiya wergirtina vê nasnavê bo ku bo keçeke êzdî ye kurd ku ew jî Nadiya Murad e wekû bêjin balyoza eynetên paqij. Girîngiyê çend e bo Êzîdiyan, bo Kurdistanê, bo Iraqê ka bo me Li pêşiyê ew pîroziyê li Nadiya Murad dikin ku bûye balyoza niyazpakiya Neteweyên Yekgirtî û erkê wê destnîşan kiriye balyoza niyozpakî bo kêşên dijî yanî ev bijîn îngilîzî bijîn sexual violence yanî destdirêjiyên seksî bo neteweyên êkgirtî em pîrozbayê lê dikin bo bi îtîbara û êk ji wan rizgar bûa bo yê ji wê nehametiya destê DAIŞ rizgar bûyî ku çendekê destê DAIŞ de bû piştî hingî jî ew hewlên hatîne dan û. Li dinyayê geriyaye û çend welata ev xelate bi dest ve înay. Giringiya wê ez dixalim sê çar xalê serekî rêz kem. Giringiya wê yekê ew e ku nameyeke bo hemû cîhanê jinên Êzidî ew ê ji destê DAIŞ rizgar bûyn lapereyekî nû li Rojhilata Navîn vekirin bo hemû jina bûne simbul ku ji destdirêjiyê rizgar bûn û qarîn rûberûyî cîhanê bin bi rêka mîdyayê û rûberûyî serkirdeyên cîhanê bin û ya bi serê wan hatî bêjin. Çimku gelek pêkhatên dî eve bi serî hatiye li Rojhilata Navîn û li Efrîqya lê her temtimînin û diveşêrin naaxivin. Xala duê giringeyê ew e bo Êzdiya û bo miletê Kurd û bo xelkê me û bo welatê me û bo Kurdistanê ku careke dî xelkek bizanet ku ev ev milete namirit û mirovêt wesayêt hejiyêt heyn berdewamî peyama aştiyê hilgirin ku dijmin kîlometrayê nêzîkî me ye hêşta kesûkarên Nadiyayê wê destê dijminî de ne Nadiya peyama aştiyê hilgirit peyama niyazpakiyê hilgirit eve jî giringiyeke mezin e. Xala sêye gelek giring ewe ye, eve jî bû simbul bo hindek çêdî jî êdî hêzê bidete wan ku berdewam bin bi jiyana xwe. Dê çawa peyamê vê peyamê hilgirit û pêşkêş ket, hêşta neyê diyar e bi rastî çimku bo beramber xelkê xwe welatê xwe hêşta peyama xwe diyar nekiriye tinê ewa gotî ew Serkirdên DAIŞ vê dibêne dadgehê. Ev bi tenê peyama wê ya girêdayî bi welatê me ve ye. Em me dixwast li roja xelatkirinê peyama xwe diyar kiriba bo miletê me, bo xelkê me, bo welatê me. Bi hezaran xelkê Nadiyeyê hêşta wê li Kurdistanê ne. Bi hezaran xelkê Nadiye wê destê DAIŞ de ne. Bi hezara Êzidî wê li Kurdistanê, wê li Herêma Kurdistanê ne. Aware ne li Herêma Kurdistanê nêzîkî 400 hezarî. Peyama wê bo vê çendê geleke giring e di rojê di bêt de bête diyarkirin. Xala diye gelek giring ka Nadiya û giringeyê çi ye bo me? Wek Êzidî miletekî piştguhxistî, miletekî net lista miletên êkê de li Rojhilata Navîn û diyar bû jî piştî xelat wergirtî ku ne bi dilê geleka ye û heta îşaret jî pê nedan ku li Iraqê ve çendîn sala ew devera Nadiya lê dijiyayî ne cihê jiyanê bû rastî jî cihekî piştguhxistî bû ji wê derê Nadiyayek rabit vê vê teşrîfa mezin wergirit ku bite balyoza niyazpakî, eve giringiyeke mezin e wek milet, wek welat, wek xelk. Belê, bi dîtina te wergirtina evî postî dê çi kartêkirinê ser aliyê cînosaydkirina êziya kir? Erê dê kartêkirineke serketin yan na? Nasandina cînosaydê. Nadiya êdî ne milkê. Birêvebirina Nadiya êdî ne milkê prosa cînosaydê ya êzidiya ye. Nadiya êdî jinek li Efrîqya sibehî miletek li Efrîqya tepeser bit û destdirêjî bête ser kirin, ye mulzeme biçite wê derê propagndê biket û peyamê pêşkêş ket û kombûna biket û li gel serkirda rûnêt. Sibehî li Mûsil, li Kerkûk, li Reqqa, li Tirkiya, li Efxanistan ev kêşe çiku eve sîbera neteweyên êkgirtiye, siyaseta wê ye, ye wazeh e ku Nadiye dê çite wê derê. Bo cînosaydê tenhê yanî du xalê gelek serekî heyne. Hilgirina ne ne şwelê ye ne şwelê wê wê dosyeyê bi rê ve bibet. Ne li yanî gehîn te Ewa gehand gehand ku Nadiye eve nimûneyek e eve şahid halekî heye eve êk ji wan e dê daîmen ewa aliyê manewî gelekî giring e. Lewmanê jî wextê Emel Kelonî bi rix ve rûniştî, Emel Kelonî milefê cînosaydê dê wergiriştine wê ve ne ku Nadiya Murad. Ev jî maneyeke tê de bû û Neteweyên Êkgirtî ev tişte bi mane danabû. Li vî aliyê Emel Kelonî rûnişt û li vî aliyê dadwer rûnêt û nizanim jina berpirsa milefê destdirêjiya Neteweyên Êkgirtî û seroka Encûmenê Asayîşa Neteweyî. Yanî ev jî divêt mirov tê bigehe bo cînosaydê Nadiya Tenhê dê qaret propagndê biket, dê qaret bêşte xelkê evaya bi serê me hatî, bes ku ke bite mihamiyek ew tiştekî dî ye. Eger vê cet plana wê de li gel li gel Neteweyê Yekgirtûyî de rê bi denê car cara propagndê biket, çimku ew dê tenha li wî planê çit ya Neteweyê Yekgirtî bo rêdariştî. Belê. Belê bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarê ser şaşeyê peywendiyê me bikin û piştdar bin di babetî de. Hêvîdar în ku ji babetî dernekevin babet jî ser bêjing wergirtina Postê Nadiya Murad el Netewên Êgirtî. Belê mamosta heke tu bo me bijî piştdariya civata rûhaniya Êzdiyan û hejmareke roşenbîrên Êzdî di wan rê û risman de çî namê digehîne te bo cîhanê? Ku gelek deng jî hatine belavkirin ku Êzdî kiçê dixwe mesela dikujin, Êzdî kiçê dixwe nizam yani gelek tişt hatine gotin ser kiçên Êzdî ya. Piştdariya civata ruhanî di wan rêwresman de çî namê digihîn ti cîhanê? Carê de em du babeta jêk cida kin. Ew gotin Êzdî kijê dixwe dikujin û ew ew babetekî çoyî. Neteweyên êkgirtî, civaka ruhanî, Kurd, miletê Kurd, Herêma Kurdistanê, Iraqê xir ew tişta selmandî ku Êzdî kiçê xwe nekuştîn û nakujin. Ew carekê babetekî elaqe di nadiye ve nîne. Beşdarbûa civata ruhanî tiştekî gelekî giring bû ev wek remziyet e ku ev rêka, hêza civata ruhanî piştî ew peyame belav kirîn êd wekî nadiyeyê qarîn jiyana xwe berdewamiyê bidenê. Ev e êk bû ya duê jî ku civata ruhanî li piştevaniya Nadiya ye we Nadiya vêt jî li piştevaniya me civata ruhanî bit. Bes roşenbîr e nizanim min roşenbîr yanî ku tu bêjî roşenbîr çobûne wê derê wek roşenbîr min nedîtin. Sêçarek ez bêjim hindek sêçarek amade bûn li derkê wek roşenbîr ew jî ji xelkê me Şingarê bûn. Muhim rêzgirtin bo hemû a yanî wek wek kesayetî min pêxweş a her kesek çoy. Teban ekîd xozî xozî 20 mirovê dî birbana. Xozî nînerê hikûmeta herêmê li vê derê fermî li gel çoba. Xozî peyameke hevpişik pêşiya ew ê bi navê miletê me li xelkê me yê Şingarî li vê derê belav kiriba û piştî ew ê di konferansekî rojnamevanî de xozî çend kesê dî birbana yanî êke wekî Viyan Dexîl, wekî Emîne Seîd, wekî Doktora Nexem Newzet evan jî sê xelatê mezin ji Neteweyê Yekgirtû wergirtîne, ji Amerîka wergirtîne, ji Wezareta Derve ya Amerîka wergirtîne ser wî karî ku êd wekî Nadiyeyê înayne pêş. Rastî jî neamadebûna wan li derê gelek pirsyar dirust kirin. Sê jinê here mezin yanî mezintirîn xelat wergirtin ew li wê derê nebûn. Yanî ev jî cihê pirsyarê bû xwezî ew jî li wê derê bana. Xwezî hindek kesê diyê xelkê me, welatê me ne illa ez bêjim êzidî belku Ji vê derê ji Duhokê çobana. Hindeka rolê giring hebû piştevaniya kesûkarê di Nadiyayê kiribû. Ez diqa ez zanim wan heqê wan a rê nebû, cih nebû. Bes diqarîn bo dervey Neteweyên Yekgirtî tiştekî rêk û pêk kin ku da bitir hêza peyama me wek Herêma Kurdistanê, peyama xelkê me gihîşt ba wê derê da bitir ev rewşa niho li Herêma Kurdistanê jî hat ba pêş. Nêzîkî 800,000 mirovî wê li Duhokê ye, bi tenê ji bilî ku bi nêzîkî milyoneke dî jî wê li Hewlêr û Silêmanî ye. Ev hemû ew awaran e ku dê Nadiya Murad beşeke ji peyama wê ya niyazpakiyê ku dîfa'ê ji mafê wan û hebûna wan biket. Gelek dibêjin ku ji ber nedestkariya partên siyasî karê Nadiyayê de Nadiya wisa serkeftî bû karê xwe de. We nîne. Ez ne li gel im vê pirsyarê yanî wa nîne min vê ew bo me diyar be rast be. Wextê ew mirovê li wê derê vê diyar kiribe ka carekî rast bo ne min rêzgirtin li her aliyekî siyasî heye bes min nevêt ez vî babetî rebit bikem siyasetê ve û min nevêt ez şirove kem vê ji siyasetê ve û min nevêt bêjim siyasetmedarî li pişt nebû lewmanê welê hatibû çunku tiştê diyar dibit roj bi rojî dê diyar bit ka carekê siyaset e yan ne siyaset e. Ez ez nizanim bi cih piştî hingî xelkekî heyî dê biryara wê det, siyasetmedar dê den, tu aliyê siyasî tu dikarî pirsî ke carekê ewan bo çonê wan ser vê çendê çend bû, aya hate bikarînan siyasî, nehate bikarînan layenekî beramberekî, ez dibêjim ew pisyara bila bi wan bit. Bes eger ne siyasî ba, boçî hindek siyasetmedarê di hikûmeta herêmê nebirin? Ma ev ne xelkê Herêma Kurdistanê ye? Ma ne sibey bu'dê stratîcî yê mirovayetî yê însanî yê Nadiya Murad Herêma Kurdistanê û Kurd in û hikûmeta Herêma Kurdistanê ye? Sibehî her dê zivirte vêrê ve. Bi carê ew peyama bo wan e, min rêz û îhtiram bo re'yê wan heye û bo şolê wan heye ew tu çi pisyarê ji wan bikî. Belê, dîtina te boçî nêzîkî 2700 wê hatine rizgarkirin. Boçî Nadiyê ev denge veda. Nadiya tenê ji van 2700 an. Seydayê Ekrem, ez bêjim tu baş dizanî we şahid li dinyayê ne yanî ez êkem kes bûm min kiçek biriye Kongresê Emrîkî berî nediye biçite Emrîka we careke dî jî hindekî dî jî li gel birîna Brîtanyaya we birîna Ewropaya we çoyna Neteweyên Yekgirtû li Ewropa we ez çoyme Îmarata yanî Nadiya bo çî çûbû Nadiya proseyeke rêkxistî li pişt hate danan bi rêka Yezda de Ku eva jî cuhdeke lazim e mirov bêjit, yanî eva cuhdekî munezem bû, cuhdekî piştevaniyeke nêvdewletî hebû û piştevaniya xomalî jî hebû. Bo me diyar bû îro min xwend li hindek ciha ku hikûmeta herêmê dibêjin me jî piştevaniya li proseyê kirî, me jî harîkariya wan e kirî, yanî maneyê hikûmeta Iraqî sibê çê dibêjin bi me jî piştevanî bo wê proseyê hate kirin, Nadiya hate pêş. Eve yek. Ya duê jî curatek bo re hate danan. Ser telefonê bes em piştî axivina xwe ji bîr nekey. Êvar baş. Deng nayê te min. Alo. Ka Qasim. Belê. Êvar baş. Êvar baş ser serê min. Kerem ke çi piser te ser babetî be zehmet nebit. Belê. Ka Qasim televîzyona xwe kêm ke televîzyonê kêm ke dengê te ew dibit. Bernameyê mor kirin. Serçawa. Daxwaziya min ji Xwedê ta melekeya her kesekê êzdiya bê weke Belê. Belê kerem ke. Daxwaziya min ew e ku weke kesekê êzdî Nadiya Mirad ke serketî nav cayza û min ji Xwedê me ji Xwedê hêviya her her layanekî siyasî û her dengekî ke dengê me bibe yê tê karibin misaada Nadiya Mirad bigin û karibin tiştekî ji êzdiya re bigin û destxweşiyê li we û bernamecê we dikim. Baş e memnûn spas. Belê mamoste. Belê, min gotî cir'eta Nadiyayê û çîroka wê û rêkxistina programê wê Nadiyayê ne pêş. Heman wext jî de dest yanî destê ê li pişt Nadiyayê ev ê dikar heyne li Ewropa, li Amerîka wan kesanên li pişt rawestiyayên ewan jî fakterekî serkeftinê hebû. Taybet kak Mirad Smaîl û cemaetê di wê dî ez navê di hemû nayêne bîra min, min rêzgirtin bo hemû heye. Evan mirova karekî rêkxistî kir û berdewamî dane karê xwe We zanîn çawa bigehne cihên biryarê, we zanîn çanê propagndê û lobiyê durist dikin, heta Nadiya hate pêş, heger çîrokê gelekê nehametîtir bi serê xelkê me yê Şingarî hatiye, ez rêzê li her qurbaniyekê digirim, rizgarbûyekê digirim, bes ya Nadiyayê hate pêş, dinyayê wisa ye ku hemû nabine balyoz, hemû xelata bi dest xwe ve nayînin, êk dê nirêyan ket we Qeder hat Nadiya bit we hêvî dikim yê serkeftî bit di peyama xwe de we derbirînê û duristî ji vê keysê biket nek tenha bo Êzdiya bi tenê bo hemû pêkhatên Herêma Kurdistanê bo hemû qurbaniyên ku ev ev rastî jî ev nehametiyên zêde nayêne wesifkirin bi serê wan hatiye û bi taybet xelkê wê kes û karêt wê yên koço. Belê bi dîtina te gelek carî tête gotin ser torê komelayetiyê bijî sosyal medya jî tête gotin ku heta niho serkirdên Kurdistanê ne parteke siyasî pêşwaziya Nadiyayê nekiriye yan jî bêjin dawe bo re virê nekiriye ku bête nikwan. Dîtina te Nadiya nayetinî yan jî serkirdên Kurdistanê ev pêngava te niha ditiye? Wellahî Seydê Ekrem tu vê pisyarê vê cemaetê di rêkxirawa yez de bikey û ew ê programê çeka ez beşek ba me ji ferîqê wê dê min cewaba te daba. Ez nizam me bo re cewab firê kirîne û nehatiya. Elin kirîne me cewab firê kiriye û nehatiya. Niho elin kirîne me cewaba yê firê kiriye û nehatiya. Ewan gotiye ma vê carê van babeta vê carê mirov dest neketê çunku çê bi sibehî serokê herêmê cewaba yê firê kir û bid mêvan. Paşî dê xelk çî bêjte xelkê. Çê bi diyar bit serokê hikûmetê cewaba yê firê kir bit. Yanî eger eger ev tişte nebana dê çawa hêşta hêşta xelatî dest pê biket û serokê hikûmeta herêmê dê pîrozbihayê firê ket. Yanî vêd mirov carekê van babeta ne vestirêt bi tama siyasî bi bi tama minafesa siyasî carê em nizanin. Ne wan îlan kiriye ku cewaba me ye firê kirîn û em neçoyîne, ne van jî gotiye me cewaba wan e firê kirî û nehatîne. Kewata ew herdu layen id ber yanî id berpirsiyar in vê bersivê cewab den. Belê. Bi dîtina te wergirtina vî postî wekû wekû bêjin balyoza Eynatên Paqiş dê çî kar tê kirinê li ser ew ê pirra pêkve jiyanê kete li Kurdistanê? Tu wekû ew jî muxtasî tu vê şolî. Bi rastî babetekî gelekî giring e çimkû niyazpakî manewê ew e peydakirina seqamgîrî û aştiyê û li hev gihiştina xelkê bi şêweyekî tendurist. Keyfa min hat ku wextê êke wekî Nadiya Mirad bet û keyfa min dê bi tir êt heke sibehî em bînin wê planek a bet beşekî planayê bo Herêma Kurdistanê bet. Heqîqeten jî welehî eger nebû vê carê ew ser wan mînit ew ê beşekî planayê vêt bo Herêma Kurdistanê bet. Piştevaniya keysa van jinên rizgarbûyî ket ku te gotî 2666 in. Piştevaniya kes û karên van ket ev ê hêşta kiçê di wan destê DAIŞ de. Programekî wê hebit bo lihevgihiştin û rêzgirtina navbera xelkê Kurdistanê û van awara de peyda bûyî, Krîstiyana û Êzidiya û Şebek û Kakeî û û xelkê Kurdistanê ew pêşewaziya germ li wan kirî û piştevanî li wan kirî. Programek hebit bo bihêzkirina ruha lêborînê. Wellahî ez bêjim dê pîroztirîn erk bit bi vê çendê re bit. Çimku her çawa em bizivirin dumahiyê, her em vê wê planê danin ka em dê çawa li gel êk jîn, em dê çawa. Biryara pêkvejiyanê den û dê karî bo ken balyozekî wesa bi navê Neteweyên Êkgirtî beyanê bidet, plan hebit, program hebit, fendên nêvdewletî bînit, eva mezintirîn xelat e bo xelkê wê ewilî û şinû bo welatê me bo Tu bêjî ev pira înşallah dê de avakirin ev pira pêkvejiyanê. Pêdivî pengav, pêdivî piştevaniyet kesê weke Nadiya Mirad e da ku xelk hest biket pa sibehî xelk jî hest biket eve êkeş wan bû ev xelate bi dest ve îna we ziviriyeve bo welatê xwe şol kir, bo xelkê xwe şol kir. Ma ez ê çi lê kim eger ew nehametiye bi serê xelkê koço hatî nayête wesifkirin. Ew nehametiye bi serê xelkekî dî jî hatî li Helebçe û li Barzan û ew ê jî ka çawa xelkek bi ser kevit welatê xwe vê di ji bîr neket. Vê di xelkê xwe û kesûkarê xwe ji bîr neket çunku ew tenê hêza menewî ya piştevaniya wê ne û me dît jî ka wextê xelat bi dest ve înay tu bi xwe dizanî jî ka kê bo re mitehemis bû bahra bitir û keyfa wî hat wa kê kê niho eslan hel nizan te ka tiştekî hos hebû yan na. Belê mamosta her wek gel axiftina te ku vêtin bêjin ayînê dîjik piştevaniya Nadiya bikin ji bo bitir mukumkirina vê aliyê pêkvejiyanê vê pisyara vê şev baş. Kak Miyeser. Alo. Baştir bira xêr ratina mîvanê te çim bira. Serçava saxbî. Belê ratina mîvanê te çim bira. Serçava bes televîzyona xwe kêm ke zehmet nebit. Herdem daxwaza ma wan Nadiya min ra bi serkeftî bê. Belê te pisyarek tiştek heye ji mêvanî? Ez spasiya wê dikim her kesê ku teawuna Nadiya min Ez spasiya wê dikim her kesê ku beşdariya Nadiya Mirad bike teawuniya Nadiya Mirad bike. Baş e spas bo peywendiya te peywendeke dî me heye. Alo şev baş. Kak Seîd. Kak Seîd şev baş. Şev baş ez serê. Kerem kak. Wî bar baş belê. Serçava. Belê belê. Belê kerem ka pisyara te pisyarek tiştek heye ji mêvanî ser vî babetî. Hêviya me ji mêvanê te hêjayê qesirgeran û rastî hake bîje ji ber Nadiya Mirad. Belê belê hake ji ber hake bîje ji ber Nadiya Mirad Nadiya Mirad îro weke qeçeka êzidî kete evî mensibî ji me jî re fexr û şanazî bû bes hêviya me jî ew e nebîje weke yekem hake bêta pirsa Herêma Kurdistanê bike lazim e weke yekem Pirsa xelkê Êzidî taybetî bike ke çima mîrat bi serê xelkê Şingalê de hat, taybetî Êzidî. Îro divê em Êzidiya ji bîr nekin. Keç û jinên me bi hezara îro girtîne, me yek fraksiyoneke ke dijin ji layê ne pêşmerge ve û ne ji hevpeymana ve nehatiye danîn, çon çend endameke DAIŞ hûn zanê li hewî cehanê vekirin, cihê daxê heta yek keç û jina Êzidî ne ji layê yek Siyasetê ve em bijîn wek ku çekdar yan hêz hikûmet çi rizgar bike ev bi rêk pera têne azad. Lêca hîviya me ji wan e ev êzidiyên me dike berpirs ne bila ew bibine li dijminê ser me. Êzidiyên me dike berpirs daxwazê bikin îro xelkê me destê xwe bike destek heta kengê bêdengî bê. Ganî biginê te îro me tiştêke me divê Nadiya telba keç û jinên me bike yek îro cindî. Ne pêşmerge, ne cindê Iraqê bi hezaran tên ji tên li van sengera pîşar van ereba kevin hilhilînin pîşber mixabin ka we çi kiriye çima hûn naçin ve Tilehfere Mûsila hûn yek operasyonê danaynin keçeke êzdî rizgar nakin em me nebizdiya ev tişt îro te dîtî yekem Nama te geşt Kak Seîd nama te geşt spas. Ji ber wextî me wextî ne rastî wextê me ji kêm e ji ber vê wextê me qeta keyn mamosta heke te peyvek ser axivî. Spas bo Miyeserî û Kak Seîdî gotî taban ekîd me negotiye ku nîne re êzdiya nakete. Nadiya Murad xelatê wergirtî çimku ye êzdî bûye, çimku xelka Koço bûye, çimku ew nehametiya bi serê wê hatî û kesûkarên wê û xelkê wê û xelkê gundê wê We Êzdîya li Şingarê ev xelatê wergirtî. Eva neyete înkarkirin we eva min gotî li pêşê jî min gotî rêz û teqdîr e ku kiçek rizgar bit ji destê DAIŞ vî xelatî wergirit. Belê min gotî xelka vî welatî ye, dê zivirte vî welatî, dê zivirte nav xelkê xwe, xwe heta hetayê li neteweyê girtî nabit. Yanî vêt em vê jî bizanin kanê çend maye dê her zivirte ve ne vî xelkî vêt wesa em bîr biket wesa bîr biket wesa hezir biket ka dê sibehî çî ket bo xelkê xwe her yê li Koço bit yê li Şingar bit yê li Xanesorê bit we yê li Xankê bit we yê li Helebça bit yan jî li Raniye bit yan li Zaxoyê bit. Evel wê derê neteweyet ê girtî nabiştê vê dûzê çî tenê bo êzidiya kar key. Lewmanê jî vêt em vê eqliyete ya mez berfireh, vê ruhiyeta berfireh ya însanî ya êzidiya diyar kirî bo hemû dinyayê kiçêd me rizgar bûn ji destê DAIŞ, destê dirindetirîn rêkxirawa tîroristî û biçin peyama aştiyê li cîhanê wergirin. Belê rast e keçeke êzidî ye bes di bo bijîn jinê di cîhanê hemûyê kar ketin ne bi ku bes tiştê serbilindiyê ku keça êzidî ye bes. Erkê wê ev e. Belê mamoste me hindek dîdarê teyî û paşa em zorîne studya xwe be. Belê bînê rêja na ji dek dîdar me heyne kewşik ser xêzana ke ku çend rojeka li destên DAIŞ da bûn û hatine rizgarkirin jî wekû bijîn karekî êziya ku kesî bêtin ji destê DAIŞ nedirekî den yan jî xêrekê dikin ku keyfxweş ku hatine wan kesan ê ji destê DAIŞ zibirîn. Ew jî xêzana wênegerê me yê Badînan Sad bû Xelef Murad û dîsan Silêman Xidir em van dîdara bîn û zibirîne stûdya xwe be. Bo hevalan bi rastî îro rast em dilbirîn in û em dilkul in lê her yekî ji destê DAIŞ'ê hovane derket bi rastî birîna me çîq bi çîq sax dibe. Îro em hatine mala Ebû Selam Silêmanê em dibêjinê tê Xidir Eyşan e. Gayek li keça xwe nedir kiribû dema keça wî Ehlam û zavayê wî wênegerê Qenatê Badînan û zarokê wî Eyle hemû ketiye destê DAIŞ de. Wê carê jî gayek ji bo Rebbil Alemîn nedir kirin got daka Ehlamê û babê Ehlamê ya Rebbil Alemîn te te Ehlamê û Aîleyê wê Xele Mirad û zarokê wan xelas kî ji destê wan hova vî gayî bikujin. Îro bi wê munasebê mamosta Xelef em mezûm kirin li ser. Bi rastî tiştekî xweş bû. Ev bû peyamek û bû namek ji her kesekî weke Reşebara û weke wî mixrijî û weke wî yê nivîser. Enu bizanê Êzdî keçê xwe nakujin. Enu zanê em em destê wan û çavê wan maç dikin. Em em ruhê xwe û Em nedira û malê xwe qurbanî keçê xwe dikin û keçê me roneya çavê me ne, ne wekû dîtina wan divîn teswîra miletê êzîdî reş bikin li hemberê hember Ewropa û bi zimanê îngilîzî jê re bêjin êzdî wisa dikin na em. Ez ji xelkê Sîbaşê Xidirê me, fermana DAIŞ bi ser me de hat, em revîn. Keça me kete destê DAIŞ de ji lofa de danîn ew aîletê wê Xelif Mirad û xezûrê wê û aîletê wê û xeswa wê hemû danîn û girtin. 13 roja û 13 şêva man. Na şêv li me şêv bû ne roj li me roj bû. Keça min jî weka keçekê ji avê ketîne destê DAIŞ hemû. Bes me gayek lî ne derkir ji navê Xwedê re me got belkî ji destê Ê van kafira derkevê û destê wan de nemînê. Beranek me lî nedirkir, berxik me lî nedirkir, me û daka wê ruhê xwe bi Xwedê lî nedirkir. Keçên me û şerefa me ne û ezîz in li ber dilê me. Ne weke gotina dijminekî yê ke bivê simeta Êzîdiya bişewhînê bi sûreteke mişewih. Xwedanê keremê ji wey radî bê, Xwedê we bisitirînê. Keça min Şingal de mabû, min gayek lî nedir kiribû, beranek ji lofa DAIŞ danîn û girtibûn û xeswa wê û xezûrê wê û zilamê wê û zarokê wê û yekî bi xêra Xwedê ji destê DAIŞ xelas kir û anî û Xwedê duayê li we bike û li wan bike û mala Xwedê ava û min gayek nedir kir û min beranek nedir kir û min ser jî kiriye bi xêra Xwedê û min ji Xwedê qebûl û av keçika min li teniştî min. Belê mamosta ekem bê ser babetê xwe be. Wekû rojnamevanek tu dîtina te boçî ragihandina erebî bi taybetî Iraqê ew girîngiye neda wan rêwresmên bêjîn danana Nadiya Murad wekû baylwêza Neteweyên Yekgirtî? Sê boçonê heyn bo vê xalê. Boçona êkê ew e Bersiva bersiva yanî ku ewa berî Nadiya bête destnîşankirin ew hemla û û yanî gelek mihawela hindek qenatêt Iraqî kir û bint el Iraq û nizama çî û paşî wextê ço. Tiştek nebû. Eva êk boçon bû. Boçona duwê li wê derê diyar e ew wan ew ê rêk ev rêk ew rêk xistîn diyar e bi wan peyam firê nekirîne. Diyar e bi wan beyan virê nekirîne. Yextê yek tu virê nekey kel xelkekî dî jî gelek îhtîmamê pê nadet. Hindek ew min dîtin, hindek subtitle min dîtin, manşet min dîtin, hinde yanî ku xilas dê sibeyê ji bîr kir. Nadiya sibeyê dê çite Nîjerya, dê çite Guatemala, dê çite Katmando, dê çite yanî ev bû eweke alemî. Rastî jî şermezarî bû ke îlama Iraqî îhtîmam pê nedê. Duhînê duhînê ez li Hewlêrê bûm gel hindek kesanê rojnamevanê Iraqî bûn. Min jî ev pirsyare jê kir. Min gotê baş e boçî me ne şerm bû we îhtîmam pê nedayî? Gotî belê wala. Min gotê ji ber çî? Got wala em jî nizanin. Got hema hema wisa çêbû. Yanî gotî em nizanin qenat e û gelek gotî gelek yala xeberekî bîne xwarê û hinde. Bi wan hecmê wê eve hinde îlama iraqî ya erebî eve bû hecmê wê. Vê mirov zan mixabinî xwezî ne wisa ba. Xala sê ew bû eve tiştekî mîhenî ye em nizanin. Viya ba wekû etîket wextê destnîşan kirîn ew bû peyamek hebe beyanek hebe bi navê wê bi navê ka rêkxirawa yezde ka kê ferîq emelê wê Bi temîm kiriba, beyaneke sehefî elen kiriba, wekî ey karekî diyê Netewên Êkgirtî berî hingî bi usbûekê tête belavkirin bo hemû dinyayê ka de'wa î'lamê kiriba, muhtemela hindek dezgehê ragihandinê li wê derê ne, yêt Iraqiyê li wê derê ne, yêt Erebiyê li wê derê ne de'wa kiriban, em nizane de'wa kirîne, de'wa nekirîne, heger de'wa kiribin û nehatibin, wellehî cihê şermezariyê ye. Û niho jî nedîv çona wan jî cihê şermezariyê ye. Çunku eve kiçeka ji vî welatî çoy, sibehî dê karî bo vî welatî ket ku çi bo çî wextê Angelina Jolie ta dose ye. Bes eve li dinyayê wisa ye kak Ekrem yanî her kesek qenatek siyaseta xwe em nixan bijne hemû qenata hûn hemû werin wekî ba Rûdaw û Badînan û NRT û filan û filan werin hûn jî wisan textiyê bikin. Ne mecbûr e qeziyayê priority çi ji te îhtîmamê wê çi ye dê bi wê çi. Belê me yanî wek te diyar diyar kir jî ku berî vî postî welgirtin ragihandina ereba gelek îhtîmam danê. Piştî ev welgirtî nizam. Eva eva peyameke bo êl dora Nadiyayê jî. Vê tu bizanin ka kî dost e û kî dijmin e. Kî dê piştevaniya wê ya berdewamî ket we kî dê bes bo rojekê mistabû requtet. Yanî vêt eva jî bizanin ew tîmê li pişt dora wê vê tu bizanit dê çawa bi hekîmane we bi mîhenî teamulê li gel bi milefî ket çimku her xeletiyeke biket Sibehî rengvedanayê bo me hemû ye, me bivêt me nevêt. Lewmanê jî eve peyamek bû bo dewrûberê Nadiyayê jî ka bi rinê aha hûn ê xwe elesas hema temam xwe cida dikin ji vî alî bi beramber vî alî ka dê bi rinin eve netîceyê bû. Eve gelek pisyareke muhim e, tu dişê carekê ji ewî tîmê li gel karî diket pisyarê jî bikey. Belê, diyar bû li her piştî ku Nadiya Murad hatiye xelatkirin wek pîpostî ku li ser torê komelayetî dîsa kanalekî bêjin Iraqî jî behsa wê çendê kir ku balyozê Iraqê li wê derekê amade bû ne destê xwe li destê Nadiyayê da û ne piştevaniya Nadiyayê kir û dîsan jî wekû derkê pêşwaziya Nadiyayê jî nekir. Ev ê çawa dibînî tu? Ew bi xwe cihê şermê ye û ez riswa dikim vê kiryarê rastî jî. Yanî riswa dikim û cihê şermê ye û şermezarî ye. Eger ew balyozê Iraqê li wê derê nînerê wî welatî bit, bi ca eger wan negot bi tê were, ew heq ew navbera wan de ye. Ez dibêjim ê amade bû li derkê. Ey eger ê amade bit û neçûbit pîrozbayî lê kiribit, ew vi carê eyb e. Çunku ev kiça ji wî welatî çoyî nasnama Iraqî hêşta di berî kê de. Bi cewaza Iraqî wa çoya ji derve û pasporta Iraqî wa derbas bûyî wa lewmanê jî wext vêt rêz lê girtiba çunku hêşta nasnama Iraqî ye. Hêj xelka Iraqê ye. Waş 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 nehametiyekê rizgar bûyî ku li Iraqê bi serê wê hatiye ku hikûmeta Iraqê berpirs e ji îmnahiya her kesekî wê nasnamê hilgirit lewmanê jî gelek cihê şermê bû û eger tiştek di navbera wan û tîmê wê de hebit ew nizanim bes viya bi her du halata jî çoba pîrozbahî lê kiriba û bi xwe kiriba încaz bi xwe kiriba beyaneke sehefî û belav kiriba da xelkê zanîba da gotba eve Serkirdên Iraqê yên diplomasiyên Iraqê piştevaniya her kesekî xwe dikin. Belê mamosta Hut wek ku barê alêteş de ku Nadiya Murad paşrojê de çî biketin ku çî pengavê pavê barê aştiyê de û mirovatiyê de bitir ku ew bitin. Evet çî pengavê pavêtin? Tiştek pisyareke pisyareke geleke giring e. Pêşiyê de yani berî dest karê xwe yani çî pengavê pavêjin. Pisyareke geleke giring e we da ev Ev aloziya di Facebookî jî de nerm bit, da Nadiya bitir piştevana û hevala bi xwe û hevaldosta bi xwe peyda ket şûna dijmina û neyara. Diyaba beyaneka resmî bo cîhanê bête wecehkirin ez dizanim wa hey ew ka dê elinket ya na ka protokolê biçenim bes eger nebû jî vê duê peyameke diyê taybet bo welatê xwe hebit bo xelkê xwe hebit li vêrê eva welatê wê ye em ê li vê derê li Kurdistanê ne û xelkê wê li Kurdistanê wê hê wê li Qadiyayê wê wê li Zaxoyê ye wê li Dihokê ye wê li Xankê ye peyama yê vê çî tişt bit bo vî hemû pêkhateyî Ka çawa em karî bikin destê harîkariyê bo rizgarkirina wan jin û kiçên me destê DAIŞ de. Eve lazim peyama wê we plan hebit bo karî we de'mê bînit. Eve yek. Peyama dî ka dê çawa em dê bi destê harîkariyê û piştevaniyê bo êt rizgarbûyî. Her wesa hevkarî li gel hemû senterêt roşenbîrî û mîdyayî û ewê biket. Her ji bingehê Laliş bigire û heta tu çiya kenalekî li Helebçeyan ewê. Yanî rastî jî vêt ev tişte li ber çav bêne wergirtin. Nadiya balyoza niyazpakiya cîhanî ya, ne ya cihekê. Lewma ne jî vêt bi çavekî cîhanî mezin berê xwe bide te hemû pêk hata. Min dixwast min dixwast li wê derê jî pênc-şeş dezgehê di roşenbîrî û ragihandinê di kurdî û herêma Kurdistanê li wê derê bana. Min dixwast pênc-şeş berpirsê di ragihandinê li wê derê bana da sibehê ew jî li wê derê axivî bana. Peyama wê jî piştevaniya peyama yê kirbana ne ku baba di qalibekî çunku eve bo wê piştevanî bû sibehî wextê ço kê derê dê eve berî hemû wextî hevalê tu wê veguhêzin we îxbarê tu wê û dengûbasê tu wê raportê tu wê wekî te gotî ne here dihate destnîşankirin jî li Iraqê eksera çuka çû çênebûwa çunku ewe şiûrê dikin wela çawa êkişa zîrektir ji wan hat wan diviya êke êke wan ba mesela. Belê Belkî te ji guhdarê kir ew peyva Nadiya Muradê wextê Neteweyên Yekgirtî hate gotin. Dîtina te dê çî kartêkirinê ser wan ket wan serkirdên mewcûd di derkê de tu wê holê de serokê gelek welatan bûn. Ez bêjim wekî min xwendî. Kartêkirineke dê ser wan ket ku bitir rabine ser xwe karekî bikin yan jî Ew berî berî Nadiya Murad bite bête bite balyoza niyazpakiyê ewan ên endamê Civata Asayîşa Neteweyî, Meclis El Emin, û endamê Neteweyên Êkgirtî, ew hemû keysa Êzdiya zanin. Huwa bûye keyseke cîhanî çimku wekî keysê diyên cîhanî ku dê dîfaê jê ket. Kartêkirina wê li wan wan post ew ê li belavkirîn Facebookî min dît ne kartêkirineke ew bû. Hindeka gotibû Kem entî ezîme ya Nadiya, entî fe'len testehiqîne el-fexr we'l-i'tizaz, entî, min nedît êkê got, yecib en ne'mel ela tehrîr el-naciyat el-êzdiyat, yecib en neqzî ela Da'iş bi-sur'a, min wisa min erebî nedît êkî bi erebî dît çunku min nedît ewan serkirdê di wan welata yanî welê kirin xwezî ba, xwezî ba wisa peyveyê hêşte bi hêz ba ew hemû şerm kiriba, yanî wan hemû gotba de em îro Vi xelkê Nadiyayê rizgar kin berî sibehî û îşallah dê eve jî bit bi piştevaniya hemû layenekî ve. Lewmanê jî ew bo tehlîla peyva wê hêj tewama ye çimku em nizanin rismiyên ka çi hate belavkirin, neteweyê ê girtî herêk peyvêt wan xirre dikyomant diket, piştî hingî hefz diket û diqarî mirov diqarit biçit bibînit. Ez çom min nedîtin rastî min gelek tişt nedîtin kecerê mihawelekê bikem kecereke red fi'la dewlî evêt rûniştiyê axivîn çi tişt bû ma eda ew tiştêt protokolî bin ji ber çî Çimku ew rûniştina tenha rûniştineke teşrîfî bû ya îlana wê bû, ne rûniştinek bû bêjtê Nadiya were şehade xwe bide, wextê cara dî şehade day, axivnêt wan muhimtir bûn ji vê carê. Belê mamosta me hozanek şehir ser Nadiyayê û bi zivirînê Sûriya xwe be. Belê bînerê jana jî em hûn û gel vê hozanê ku ji layê hozanvaneke keça Êzdî ew jî Kisamiya Şigalî û bi zivirînê Sûriya xwe be careke dî. Hovî te şermezar kir. Her kesekî bi mirovatiyê bi hisê vê gavê te ji xew hişyar kir. Rondikê bi çavê te pir biha bûn. Dilê me yî mirî bû bi rondikê çavê xwe te dilê me sax kir Nadiya. Kezeba dayika şewitî bû da û derman nebû lê te derman kir. Bi navê dayikên şehîda û zarokên êtîm û êxsîra zanim te ji dilê xwe ban kir. Keça Êzîdî hey şerefa serê her kesekî bi şeref tu bûye şervan. Şer û karekî pîroz dikî bi dengê xwe ji bona dîn û îman. Dengê miletekî bê guneh te bi dengê xwe yî bê guneh gihande cîhan. Heger navê te xweya bû diyar bû hate ser ziman, Horiya li pîşa te ji eşqa te kef kutan. Li lalişa nûranî dibêjin Nadiya jî bûye hevala wan horiyê li ezman. Kew bilbila li xatira te li çiyayê Şingalê li gundê Koço dengê xwe berdan, digotin awaz û hozan û stran. Cotkê qiba jî milê xwe. Belê spas bo hozanvan Seme Şingarî û vê hozanê jî. Belê mamosta kem bên ser aliyê roşenbîrî û çalakvanên Êzidî û rojnamevanên Êzidî tu karê wan çawa dibînî di van piştî karesata Şingalê heta niha bo gihandina êş û azarên Êzidiyan? Eger Aya pozitîv bû ya Aya em careke dî ji babetê Nadiyayê dest pê bikin. Belê. Em dê çawa îstîsmar kin yanî dê weberhênanê di babetê Nadiyayê kin bi aliyê mîdyayê ve. Ji ber ku ev xelate xelatê Nadiyayê yanî xelatê hemû ew xelkê ew nehametiye dîtiye di destê DAIŞ de, xelkê Şingarê ew ê rizgar bûy, xelkê Şingarê ew heta niha li serê çiyayê berxwedaniyê diket, ew pêşmergê di xûna xwe riştîn yanî vêt ev tişta hemû li gelek bête berçavkirin. Rastî jî xûna pêşmergeyekî wekî her xûna feqîrekî ye bi destê DAIŞ hatiye kuştin. Însan însan e wextê qurbaniyê bidet vêt rêz lê bête girtin. Ev dîtina min rojnamevan û rewşenbîr û çalakvan taybet man taybetî çalakvanê di Facebookî vêt gelekit wiriya bin, gelekit hişyar bin. Hemû ayne ne bes Aa, ne ne behsê êziya me ez. Ne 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 ez ez giştî dibêjim a ez giştî dibêjim evê evê pakêca nehametiyê Şingarê rast e lûtka wê kopîtka here mezin li Şingarê bû heta digehta axir çeperê şerê me li gel DAIŞê li Celewla vê Çavê me gelekî vekirî be, dijminê çavêyî lê ye daîmen şerxekê di navbera me çêket. Vêt em vê ruhiyetê karî bikin ku em hemû wê xûnê dirêjin da vî welatî parêzin. Eger ne pavêt em hemû pêlin. Lewmanê jî ez bînim erkê yê taybet evêt Facebookî de vêt hişyar bin. Yanî êdî îhane û îstîhane û teşhîr û ew Ne bi çimku ewa rûyê eve ya DAIŞ diviya em rabine êk û dû, em îhana êk û dû bikin û eve ya DAIŞ diviyet em bi çavêt êk ve bimînin şûna em bi hêz bin û êk girtî bin şerê wê bikin. Vêt eve gelek bit. Xala sêye gelek giring ewe carekî dibînim bo rojnamevanêt me yêt genc, yêt xort, yêt her kesekî karekî dikin îro roja em peyama vî miletî bi duristî bigihînine cîhanê. Îro roja her kiçeke niho şerî diket li çiyayê Şingarê Yanî wekû çekê hilgirtî şerî diket li gel pêşmergeyî li gel her hêzeke dî wekî pêşmergeheke Rojava li milê bi milî wekî pêşmergehekî dî li Silêmaniyê wekî wan xelkê Şingarê ev ê di berxwedan kirî û çiyayî nehêlayî vêt em bi profeşnalî û miheniyet ruhiyetê bi denê ka eve bite sibehî nifşê me yê dahatû îhtîzazê pê biket welatê dinyayê êk bînî dê bînî Cindiyekî şerekê kirî dê bore tîmsalekî danin, sahekê danin. Ma bi sada xelkê heyn şerê êt wekî Şêx Xêrî û wekî xêrî wî ev ê li çiyayê Şingarê şer kirîn vêt eva em xir bîra me bin em dê çawa van sibehî pêşkêş kin. Di heman wext jî de beşê dî yê duwê ye yê ku erka lazim bête kirin ka aya heta hedekî we hatiye kirin bel ne di astê pêdivî de ye. Ev ruhiyeta xelkê Kurdistanê pêk ve û harîkariya wan bo van awara Ji yê êzidî bigire û yê mesîhî û yê şebek û yê kakeî û xelkê nanê xwe dayê û bêt çêna bit bête jibîrkirin. Eva hemû ruhiyete bêt em eva binaxê avakirina pêkvejiyanê ye. Eva erkê kê ye? Eva erkê rojnamevan e, eva erkê roşenbîr e, eva erkê sentrê di roşenbîrî ye. Lazim berdewam kor û semînare ser çêkin, dê çawa bi hêz kin, dê çawa berdewamiyê denê, dê çawa caneke dî we bikin xelkê me wextê xwe dê neke tiştekî dî çêbit hêşta bi hêztir hevgirtin navbera me de hebit. Di ême xala dî aya em di astê pêdivî de bûn? Na em di astê pêdivî de nebûn. Çimku heta niho jî yanî min divê te ez tiştekî gelekî giring bêjim, em ji vê çavîlka siyasî derkevin. Eva kêşeyeke mirovayetî ye. Dinya hemû we bi çavekî mezin berê xwe dide te Herêma Kurdistanê û xelkê şerî dike dijî dirindetirîn rêkxirawa tîroristî. Yanî ez li konferansekî bûm li Nemsa wextê min behs kir min gotê xelkê me hosa şerî diket, xelkê me hosayê rizgar bûyî, hosa harîkariyek hûdû diket bi wan cihê serfirmanê bû. Li Lubnanê min behsê dikir min gotê çawa kiçê di me vê gav pêşmerge ne li çiyayê Şingarê wê şerî diken yanî bi wan cihê ewê bû îhtîzazê bû digotî xwezî rojek heba kiçê di me jî çobana şerî yanî wekî yanî eve ev tişte vê dixirib mîheniyet û profesyonel bête bête peyama pexşkirin bo cîhanê. Xala sêya gelek giring ew e, dezgehê di roşenbîrî û yê di ragihandinê. Rolê wan çawa ye di alî de? Ne ne di astê pêdivî de ye bo ya piştî yanî ev ya şerî ne ne di astê pêdivî de ye. Çimku xelk ney ew kiriyeyî berhevkiriye ku baweriyayî bi welatî hebit. Çimku wez'ê me gelekî xirab e yê aborî, wez'ê me yê siyasî ney seqamgîr e. Lewmanê jî mîdya we ya we di gêjelokeke mezin de ye. Ya diket jî her ew e wekû wacibek e. Bes wekû hindekî dezgehê di ragihandinê hindek kesan wê karekî baş dikin, bes em it mihtacî karekî dî ne. Zimanê ciyawaz. Naçê bêt ez hemû tiştî bi erebî binivîsim, bêt kurdî jî binivîsim, bêt îngilîzî jî binivîsim, bêt soranî jî binivîsim, bêt kurdiya latînî jî binivîsim, bêt farisî jî binivîsim, bêt fransî jî binivîsim. Yanî ev tişta hêşta î kêm e, me gelek kar ser nekiriye vêt kar ser bête kirin. Xaleke dî ye geleke giring ev e ya her ji mewzûê Nadiyayê bigire û heta şerê Daîş û hetanê ya ma ba'de Daîş yanî piştî Daîş xelkê me niho baş tênagehta ka ev şerê Daîş û dumahîk înana Daîş aya xilas? Na. Şerê me yê mezinê mayî, şerê medeniyetê mayî, şerê îstiqrarê mayî, şerê piştî Daîş mafê vî miletî dê çawa kar serê te kirin, şerê me yê mayî ka dê çawa em ne em Yanî ez bêjme te niho rûyê pêşmergeyê durist id mîdyaya kurdî de nayête pêşkêşkirine. Rûyê ew xelkê şerî diket di çiyayê Şingarê de eve çendeke duristî nayête pêşkêşkirine. Ey li Mexmûr şerî diket, yê li Guwêr şerî diket. Eb heyva heyvê tête malê nîv mûçey nîne, ê di wî wez'î de vêt em wesa lê bikin ew şiûr biket hemû dinyaya wî ye. Ev piştevaniya aliyê mîdyayê li gel lêşkerî, li gel pêkhatên civakî, Mîdyaya me ye zeîf e. Ji ber çi ye zeîf e? Çimku em ê ji ber wekî min gotî hemû çavêlka siyasî de heta ji kêmbûna avê we bo çavêlka siyasî hetanê serkirdêt me wextê dijî ê ku dot axivin vêt mîdya bi te amrazê seqamgîriyê, hevgihiştina xelkê, êk têgihiştina xelkê, xelk ê ku dû bigehet. Xelk baweriyê bidete ê ku dû we xelk êdî wê bigehte wê qenaetê ku careke dî em nehêlin Nehametiyeke dî ye wesa bi serê bê miletê me û xelkê me welatê me. Belê rolê ayînî çawa dibînî di vî karî de? Ez dibînim rolekî gelekî baş hebû heta niho jî eger ayîn oldara û ayînzana û rojê piyawê ayînî eger guhdariya xelkê di Facebookê kiriba vê teror kiribane şerî. Rastî jî yanî eva vê du tiştê jik cida bin ew hêmintir in ew şarezatir in lewmanê jî ez jî çaverê me hêşta rolê wan bi hêztir bit. Çi ew melayê bi cihê rêz û teqdîrê rojê di dergehê di mizgefta vekirîn û kar kirîn bo awara, çi ew qeşeyê di destê harîkariyê înayîn bo awara, çi ew oldarê di êzidî û mesîhî û bisirman pêk ve vê bîr bikene ve dê piştî DAIŞ çawa ruha birayetiyê kar ken ew ruha me divêt ku Herêma Kurdistanê ku geleke navdar e. Çiku bila em piştrast bin Jiyana me li vê derê ye careke dî ku em tefkîrê bikin dê çi ne nav Mûsil, nav Bexdayê, Besra, Kerbela, ew dîtina min ew tişta ne gelek tiştekî bi sane heye bi zivirte ve. Dê em bîr bikene ve dê çawa li vê rê axa xwe parêzin, peywendiyên xwe pakvejiyan, pêkvejiyanê û hêzkirina pêkvejiyanê û duristkirina ruheke dî ye pêkvejiyanê yê. Hêşta ku em bîr bikene ve ferq û ciyawazî dikêm in û heman katîş de Ev derfeta hey jiyan ciyê xweşiyê bi tire şwêne xweşiyê. Yanî derfeta ez tu hiş êk û du bikin gelek bi tire werberfirehtir e ku ez tuş êk û du biqeherin. Belê mamosta tu qerebalixa niha li ser torên komelayetî bêjî sosyal medya çawa dibînî? Aya karekî sexlem e yan karekî xirab e? Bedaxewa. Gelek care dibînîn hema tiştek çêbû gubal ailî ayînî te. Bedaxewa ez li ser vî menberî dibêjim supas bo vê pisyarê. Wekû wekû kesanekî şarezayî û hindek xibret vî mecalî de heyî, ez hêvî dikim xelkê me bi giştî hemû pêkhata ve wê tefkîrê biket ku wextê peyveke xirab li Facebookî dinivîste dilê hezar mirova yê diîşit. Bila tesewirê biket ew ê dilê wî diîşit cîranê wî ye, xoştiviyê wî ye, kes û karê wî ye. Lewma nê ji vêt em tefkîrê bikin, axiftinê şûna wan axiftinê dilêşanê hindek axiftinê diyê heyîn. Rexneya durista heyî, naçê bit êkser em tiştî bi ayînî ve rabit dikin, naçê bit heta em hemû care tiştî bi siyasetê jî ve rabit dikin. Vêt em fêr bin. Diyaloga medenî bi hêz kin û li gel êk û dû danûstandinê bikin. Ne diyaloga şerî. Ne diyaloga hevdijiyê û kerahiyetê û wa ya ya ku em bi heqdadînî biçînin. Belkû vêt em heqdadînî nehêlin. Em hemû dibînin heqdadînî em gihandine çi heddî. Lazim e em rê nekin, rê venekin careke dî ew heqdadînî bête çandin ve û belav dite ve. Belê hin bo ku hevalên me ji bêjin ku dem nemaye pirsyara me ew ya dû me ye çawa îro roşenbîrên êzdî, çalakvanên êzdî, rojnamevanên êzdî pêtivî bi çî heyne û çî bête kirin van ya baş e? Wellahî wekû hemû rojnamevan û çalakvanê vî welatî ew jî destê wan nagihte cihê biryarê. Ez dibînim sê tiştê serekî bi wan pêdivîne. Xwe şareza kin, xwe pêş bêxînin, berfirahiya zanyariya we bi hêzkirina şiyanên xwe ev e bi xala êkê. Duwem, peywendiyêt xwe û elaqatêt xwe li gel hemû dam û dezgehêt roşenbîrî yêt herêmê, yêt derveyî herêmê, yêt sera her çar parçêt Kurdistanê bi hêz bikin, li Iraqê, li Tehranê, li Enqera, li Dîmeşqê, li her cihekî dest wan bigihtê. Elaqat, peywendî, rasmalêt rojnamevan û roşenbîran e. Ya sê, tiştekî gelekî lawaz me hê ez hez dikim ji nuhê ve peyda bit, ew jî îvênt û çalakiyên hevbeş. Rojekê li Akrê û rojekê li Zaxoyê û êkê li Helepçe û êkê li Barzan û êkê li Dihok û yanî em xelkê li gel êk û du bibînin da xelk jî hest biket ku em ê pê ve kar dikin. Belê mamosta peyva te dimayê çiyeka berî bipirsî. Careke dî ez pîrozbahiyê li Nadiye Murad dikim û hêvî dikim ew xelatê Niyaz Pakî, Balyoza Niyaz Pakî bite xelatê bi hêzkirina aştiyê û pêkvejiyanê li Herêma Kurdistanê û we bite fişarek bo rizgarkirina wan kiç û jin û zarokên zelamên ji Êzdiyê destê DAIŞ de we rizgarkirina wan devera we û em careke dî aştiyane bijîn, em hest bikin ku xelkekî wiha ji me hey Dengê me yê digehte cîhanê, rastî jî çimku dengê me yê digehte cîhanê vêt em vê gihandina dengî bi hêz bêxin bo destkefta ne ku bo şikandina yek û du. Belê, rojnamevan Xidir Domilî spas bo te û amadebûna te û bi piştdariya te di bernameyê morkirin de. Belê bînerê hêja niha şima tîne dima yadê xelekê ji bernameyê morkirin heta çarşemba kedî babetekî dî mêvanekî dî di bin çavdêriya Xwedê de bin.